Diktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînarek siyasî bi rêya online li dar xist. Duh roja Şemiyê Doktor Ebdulhekîm Beşar cêgirê Serokê Îtîlafa Sûriyê û endamê Polîtbîroya PDKS'ê semînarek siyasî di bin navê Armancên Seredana Şanda Îtîlafa Sûriyê ji bo Herêma Kurdistanê bi rêya onlaynê li dar xist. Tê de hejmarek mezin ji siyasetmedar, rewşenbîr û ragihandkar, nivîskar û ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji revenda Kurdî li derve beşdar bûn. Di semînarê de li ser heşt xalan hate rawestandin, ji wan jî behsa raperîna Adara 2004 an, behsa seredana şanda Îtîlafa Sûriyê ji bo Herêma Kurdistanê û rola Serok Barzanî di siyaseta navdewletî de û rola ENKS'ê di Îtîlafa Sûriyê de, her wiha binpêkirinên grûpên çekdar yên deverên Kurdî jî têne kirin hate rawestandin. Dawîn pêşhateyên danûstandinên Kurdî-Kurdî jî di semînarê de hate gotûbêjkirin.